Li Diyarbekirê bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî bi beşdariya nûnerên saziyên sivîl û zimannasan komcivînek tê li darxistin. Amadekarên komcivînê komeleya lêkolîna çand û ziman a Mezopotamyayê û rayedarên Partiya Demokratîk a Gelan HDP ne ku şaredarên berê jî tevlî civînê bûn. Di civînê de ezmûna şaredariyan a derbarê zimanê Kurdî de hat gotûbêjkirin û kêmasiyên di vî warî de jî hatin rexnekirin. Hevseroka komeleya lêkolîna çand û zimana Mezopotamyayê Şîlan Elmas amaje kir ku قیومین بو شارداریان هاتین تعیین کردن جی دژبریya zimanê Kurdî dikin. Armanca vê komxebata me jî ji bo şaredariyên polîtîkayên şaredariyê pirzimanî divê ji şûn da berê cerabeyê wan çibûn û heta ana çawa siyaseta ziman di şaredariya de hatî meşandin ji vê pê de divê ku em bêjin gor xwesteka gel xwestekan em bêjin polîtîkayan ziman wê çawa pirzimanî mê çawa di şaredariya de û di nava civakê de ava bikin. Şaredarên berê yên ku beşdarî komcivîna parastina zimanê Kurdî bûn bal kêşandin ku bo parastin û pêşxistina zimanê Kurdî çareseriya herî bibandor ew e ku zimanê Kurdî bibe xwedî statû. Şaredarê berê şaredariya Yenîşehîrê û zimannas Remzî Azîzoğlu anîzbin ku statû giring e lê divê hemû aliyên civakê xwedî li zimanê xwe derbikevin. Gere ziman bibe fermî, ziman fermî nebe peşeroja ziman jî namîne. Bixabin wê ziman yani vegajî xeterekî mezin de ye. Enda dibe li Tirkiye taybet. Civak divê zimanê xwe xwedî der. Ziman kesayetî ye. Ziman beden e. Gele zimanê xwe xwedî derî zariyê xwe hîn bike taybet zariyê me jî dest diçin. Yani pêşeroj lo me dibî ku zarok Kurdî nizanibin diçe ziman diçe. Komcivînê de pêşandana kurtevîdeoyek bi sînevizyonê jî hat kirin. Komcivîna ku bo parastina ziman tê li darxistin ji ber ku di serdema pandemiyê ya qedexeya civînan de sê caran hat paşxistin, li Diyarbekirê di 28 Hezîranê de dest pê kir. û komcivîn dê du rojan bidome. Piştî komcivîn bi dawî bibe jî dê encamnameya wê bo raya giştî were parvekirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.